Rojane Mihemedê 52 salî berev cihê karkirina xwe diçît ku bi kevintirîn pinîdûz di nava bazarê Dihukê de dihête niyasîn, li sala 1980 dest bi karê pinîdûziyê kiriye. Ew behs li destpêka karê xwe dike û wan zehmetiyên di demî de di karê wî de heyîn û cudahî digel şêwazê karkirina wî ya niha. Ev sala 80 were ez bişûlî vî karî dikim. Destê dide yê omîdê berê bûn, makînê berê sînî bûn, yê tindî bûn, şûlê pêwa bû, ne yek were bê bû. Ev vê gavê were bê ne. Vê gavê mesela gelek tiştê tetawir ketî. Berê ev tişte nebû. Berê xirme bixêr ew diyat berî şefra berî ev şefrê berê asinî. Kawdanên ku xelk di demî de digel de dijiyan, rengvedana xwe li ser karê Mihemedî hebû. Ew bi vî awayî behsê vê rengvedanê dike. Berê hema çawa ba me çêdikir, berê feqîrî bû, ne wekî vê gavê. Gavê herîkî heşt neh cutê teyîn. Berê yekî cutek du zeter nebûn. Êk bi du bi zeter nebûn. Vê gavê herîkî pênc cut, şeş cutê teyîn. Tiştê vê gavê ne wekî berê gelek xwe nedigirt. Vê gavê hema tiştê vê gavê xir ye, kamil e, cihaz e. Ji ber berdewamiya Mihemedî bû demekê dirêj li ser karê wî, di niha de karê wî jî berfirehtir lê hatiye. Weke ew dibêjît, dahatê jiyana wî jî bi tenê li ser karê wî ye û bi vî dahatî jiyana xwe birêve dibe. New'ê dugman e, new'ê zincîran e, serkê zincîran e meselen, serkê qawîşan e, her new'ekê bit me hey hazir ema. Pêlav in, êd erebanan e, qaîdê wan meselen çi şûleka pê tê ez bikim ema çi şûlê bê tenêk me derketin nîne îlla em bûçêkin dîv dilê xidanî bit. 37 sal e Mihemed vî karî diketin û di dema 37 salên derbasbûyî de gelek guherîn di biwarên cuda de peyda bûn. Lê Mihemed yê berdewam bû li ser karê xwe. Tenê guherîna ku li defî peyda bûy ew bûye ku di niha de ew bi amîrên pêşkeftîtir karê xwe encam didet. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.